Tu meyze dikî ku Ereb bûne Musulman di riya Musulmantiyê de dewlet ava kirin seydayê min. Faris bûne Musulman di riya Musulmantiyê de dewlet ava kirin seydayê min. Tirk bûne Musulman di riya Musulmantiyê de împeratoriyek gelekî mezin jî ava kirin. Demek pirsgirêk di xwelî serê me de ye em Kurda de ne. Ne di dînê Îslamê de ye. Yanî ez fêm dikim ku ez û ê Tirk û ê Faris em xulam bin ji ê Ereb re ji bo xatirê ku ez bêjim wela dînê Îslamê dînekî Erebî ye ne dînekî umemî ye û kesî qebûl nake. Temam ser sera ser çava. Demek çima ê Tirk fêde jê dibînê? Çima ê Faris fêde jê dibînê? Çima ê Malîzî fêde jê dibînê? Çima ê Efrîqî fêde jê dibînê? Û çima xwelî li ser ez tenê fêde jê nabînim? Demek eyb li cem min e seydayê min. Ez gelek cara vê gotinê dibêjim. Çîrok ne çîroka Îslamê ye. Çîrok çîroka mêjiyê Kurd e. Ma Kurd nebûne komunîst. Salê berî 20 sih salî 40 salî wextê ku komûnîstiyet derbas bû welatê me û dinyayê de belav bû milletê Kurd jî beşek ji wêna ew jî wek gelek milleta bûne komûnîst. Xelk di riya komûnîstiyê de dewlet ava kirin li Rûsya li Sînê û em li xwelî li ser hêl cihê xwe ne. Demek eyb li cem me ye seydayê min. Ji ber vê yekê ev rexnehane beşekî wê min got heq e û beşekî wê jî neheq e.